Rêxistineke hawarçûna zarokan ragihand got nêzîkî 2500 zarokên biyanî ji 30 welatî niha li ser 3 kampan li Kurdistana Sûriyê hatine dabeşkirin. Gopiraniya wan ji deverên dibin kontrola çekdarên Daişê reviyane. Rêxistina Save the Children got taybet e bi karûbarên zarokan di raporteka xwe de ragihand got 2500 zarokên biyanî li ser 3 kampan li Kurdistana Sûriyê hatine dabeşkirin. Got nav wan de 38 zarok hene bê kes û kar li wan kampan dijîn. Rêxistina navborî di daxuyaniya xwe de daxwaz ji aliyên berpirs û civaka navdewletî û netewên yekgirtî û rêxistinên mafên mirovan bi taybet yên zarokan got tedabîrên pêwîst ji bo parastina ewlehiya wan zarokan bistînin. Li gorî daxuyaniyê got bêhtirî 506 malbatên biyanî li gel 1100 zarokên biyanî li gel hezaran malbatên Sûriyê ji ber şer û pevçûnan di navbera PYD û Qesedê ji aliyekî û çekdarên Daişê ji aliyekî din li Dêra Zorê berê xwedan wan kampan. Têzanîn got kampên got ji aliyê çekdarên PYD li Kurdistana Sûriyê hatine avakirin gelek rexne li wan û şêweyê rêvebirina wan tê kirin. Bi taybet got hejmareke mezin ji derbeder û kes û karên çekdarên Daişê di wan kampan de dijîn.